Hunerên hevçerx hewl didin ku di navbera jiyan û hunerê de tiştên hevpar û hevdîtinan peyda bikin, ne ku jiyan û hunerê ji hev veqetîn. Roja îro huner ne dîsîplîneke tekane û serbixwe ku li quncikekê bê îcra kirin. Li gel zanistên civakî û gelek dîsîplînên din jî pêwendiyên hunerî hene. Ev meyla pêwendîdanê di navbera huner û dîsîplînên din de salên notî dest pê kiribû. Şekl û şemalê hunerê bi temamî guherandibû. Roja îro jî ev fehm û feraseta navdîsîplînî li cîhana hunerê de berdewam bû. Danûstandinên hunerê li gel civaknasî, felsefe, antropolojî, mîmarî û zanistên siyasî êdî têkiliyên hunerê li gel çand û civakê xurttir dike û armanca hunerê jî li gor van têkiliyan diguherîne. Hunermendên hevçerx ên ku vê pêwendiya hunerê li gel qadên din di nav çarçoveyeke navdîsîplînî de qebûl dikin û berhemên xwe wisa diafirînin wek lêkolîneran dixebitin. Ev hunermendên hanê hunerê wek qadeke zanistê dibînin, lê wekî lêkolînerên zanistên civakî naxebin. Keresteyên li ber destê wan bi fehm û feraseteke estetîk dinirxînin û bi vîya wayî dixin ber berhemên xwe. Herûha ev hunermend ji hafîzeya kolektîv û ji bîranînên xwe yên takekesî sûdê werdigirin û berhemên xwe wek karên xilasbûyî qebûl dikin. Zêdetir dixwazin berhemên xwe zindî biafirînin. Berhemên ku dijîn, bêhna xwe didin û distînin, an jî berhemên ku di nav hin zeman û mekanan de nafetisin. Wekî berhema hunermendê Lubnanî Akram Zatarî. Ev berhem cîhanbîniyeke nû pêşkeşî Lubnan û tevahiya rojhilata navîn dike. 6 Haziranê sala 1962 wezîfeya bombebarankirina mektebeke başûrê Lubnanê didin pîlotekî İsraîlî, lê pîlot vê wezîfê qebûl nake. Çîroka vê berhemê Zatarî ev e. Di vî karê xwe de Zatarî ji şahîdiyên wê demê û arşivên curbecur sûr werdigire. Hunermend ji perspektîfeke însanî li vê meselê dinêre û hewl dide ku ji nav proseyên dîrokê rewş û bûyerên veşartî derxe meydanê û nîşanên me bide. Hunermendê Kurd İhsan Oturmak jî dema dixebite dikeve nav lêkolînên Kûr. Ji pencereyeke ciyawaz li mijarên dîrokî û civakî dinêre. Wan meseleya li gor xwe şîrovet kir. Hunermendekî ciwan e, lê berhemên wî heta niha li gelek galerî û muzexaneyên mezin hatine nîşandayîn. Bo numune, Contemporary İstanbul, Müzexaneya Elgîz, Navenda Bazirganiyê ya Taybê, li Vîyenayê Galeriya Hinterlandê û li Parîsê Galeriya Louis Vuitton. İhsan Oturmak bi pirdengî û pirçandiya Mezopotamya û Anatolyayê berhemên xwe diafirînin û zêdetir dikeve pey temayên wek perwerdehiyê, ceza û guherînê. Li farqîna Amedê hatiye dunyan û perwerdehiya xwe li ser ressamiyê wergirtiye. Van salên dawî bi keresteyên cuda û têgehên curbecur berhemên eksperimental diafirîne û xwe li terz û vegotinên nû diceribîne. Huner hevçarxê me lîseyê nedîte. Berê em me Güzel Sanatlar Lisesi, Diyarbakır Güzel Sanatlar Lisesi xwande. Gava me li wê xwanda de jî li wê derê daha pir klasîk hunerê nîşanê me didan. Behsa berê dikirin, behsa Rönesansê, Barokê, Caravaggio, Rembrandt, behsa van sanatçıya dikirin. Daha pir reprodüksiyonê van sanatçıya me çê dikirin. Me jî daha pir van resma çê dikir. Qara qalemê me jî ji wê derê têne, o yağlı boya me jî ji wê têne. Pirê wî jî min hebata xwe ji wê aniye. Ama viya ji bo Diyarbekir wisa. Yani Diyarbekir ev gavê mesela me Cengiz Tekin, Şener Özmen van hunermendan az nedikir. Yani em jî biçûk bûn ev gavê heye em nû diçûn lîsê. Sadece de aqlê me de ev hebû. Resim hebû. Resim em zanin em ji resim hez dikin ama peşiye çavaya, duda çava çeydi ve eme çava da gişkin ve konuya da eme ve tamam eme çava
bivin peşi de me nizam. İhsan oturmak li Amedê hatiye dinyayê û dîsa li Amedê mezin bûye. Ji bo perwerdehiya hunerê çûye Stenbolê û li wê derê ji bo ku coğrafyaya xwe baştir nas bike, perspektîfekên nû li pratikên xwe yên hunerî re peyda kiriye. Gava Diyarbakır okul kadiye az hatım Marmara Üniversitesi. Milve deri dest bu okula ekir. Gava dest bu okula ekir. Henu lüve derece medite Güzel Sanatlar Lisesi çi diye aynısı disal üniversite nişanı mediten. Daxilete da jî dibe ya az hatem biraz bu tişki değişik bivînim ama tiştê tedbînê tiştê berê ne. Ji carkî pê ve min gote ya caddeler va çi dikin. İhsan oturmak ji temayên wek perwerdehî û dibistanê derdikeve rê û di berhemên xwe de bu yerên civakî bi awayekî pir qatî nîşan dide. Hunermend ji salên dibistanê dest bi rexneya îdeolojiya tekperest a Tirkiyeyê dike û li ser vê meselê lêkolîneke dûr dirêj dike. Amûrê xwendinê, textê reş, kursiyên rûniştinê û tebeşîr ji bo hunermend dibin keresteyên hunerî. Her wiha bajarê wî û şahidiyên wî yên takekesî jî bandorê li vê rêze berhemên wî dike. Mektep ji berê de aqilê me da cî girtiye. Ez her dim ser vê difikirim. Berê ewrî gava min Diyarbakır dixwende van tişta nedatin aqilê min. Min heqê vana da nedifsanda tişkî. Ama gava ez hatim üniversite de min gote ez derva da min xwe min ciyê xwe dî li wê derê. Ez küme, ez kîme, ez çawa me. Min wan gava van ciyê xwe dîte îja li mektebê ve da min dîte insanê ji Kurdistanê de hatin İstanbul'e veka talebe wan hareket kir. Halê wan, tavrê wan veka İstanbulliya hareket kirin. Viya pir fikrêm da çû dihate. Min digola bana vî sabiyê min digo 20 sal li wê derê maye va mehkiye li viraye qandê hareketê li vira dike li wê derê nedikir. Carkî da degişt kir. Çawa te gavam diçin okulê şeklê me degişt ve hareketê me degişt ve em dibin yekê dinê. Pirê car em dibin yekê dinê. Em xwe naleyzin li okulê. Hergav yekê dinê dileyzin. Min jî gote van insana jî ana li üniversite xwe dileyzin. Dileyzin ji insana ra. Hez nakin yek beriya wan zanibe. Xwe dileyzin. Ja min dehep benzerlik adına vamanda dite. Gava viya ket fikrê min o daqilê me da ew çêbim. Bu ez her mîkî okula bigerim. Li Diyarbakır, li Batmanê, li Sîrtê wan dera. Ez çûm van okulê gunda. İhsan oturmak salên dirêj li dibistanên gundan, mizgev û zindanan lêkolînên dûr û dirêj dike û wek belgeyên dîrokî gelek keresteyan berhev dike. Da ku bikaribe têgehên wisa di berhemên xwe de bi awayekî kûr analîz bike. Perçeyên çîrokan digehîne hev. Gêmasiyan temam dike û bi terzeke estetîk û têgihî wan çîrokan şîrove dike. Ez jî çûm gunda min got ez herim van mekteban kê bigerim. Gava ez çûm mektep ki vaxtê te me behs olay kir salê notê te me behs kir. Ev gavê okul ki hatiye girtinê ja vê okulê ji bo sabıqa wê heye keleka wê aynî ji wê okulê çêkirine. Weka önlük. Yani te me got em xwe naleyzin. Çawa me xwe neleyste okul ji aynî naleyze. Yeka aynî ji wê yeka dinê çêkiriye li ber wê. Ja ez çûm mamostey okulê mektebê ra pirsê min gote ya ez dikarim vê okula berê bigerim. Gote nikarî bigerî. Got gerek te herî serî ve misade bixwazî gote. Min jî gote
Ya مگوش خود دری وکریه پنجره وکریه هر چیزی وکریه شکاندین هر دری مگوت جا از merak ki yani çıt edayet gota tamam gota zani gota gerçi gota herkes çete ederdi vacı çum okula megariya skiye gariya medite tahta ki beri jwan salamaya jwan olaya maya tahta ki da tebeşiri yaz kirine elbini nava yaz kirine gotiye haber dedin işte Ahmet işte Mehmet nizam çek ev gave tahta ket akılıyım yani medite mesela az resmi xo atışki insan ara ben beje ama gava medite resmi mi kandivi tahta tiştaj insan ara na beje yani tahta jimaj resim daha evkate kuvvetli halde jibuvi fikri tahta mesela jwe deri derken ovan ara dise ala okula digeriyam ala okula digeriyam ija Mısır'a dite Mısır'a dite من سر صرا نفساندنه وان طالبه اثر صرا نفساندنه قلت يا خبر نده نظام چکنه ویانه که yani مگوته ورا جی برسه ورا نه جی نه خبردانه حب کی پسمامه هبو مروه ما بود. اچون مالاوی فوتوگراف خوی دعوت نشانه میده. دعوت آخر نشانه میده. گفتم ملورا آوا کریه باق ملورا آوا کریه. دعوت هم آوا بود ناتی تچما ناتی فالا. نوام فوتوگراف هذا فوتوگراف کی عسکریه دیده. فوتوگراف کی عسکریه بود. لپیشیه بود. دستی ویدا کلاشکوف بود. و لپشتاویشی gülü çiçek. Gülü çiçek bu. Ama usapır çiçek ve gül bu ki. Dınavı da handa bu. Medite piştavi jiyası ki he. Yani nefsandın he. من ve nefsandın rente jinakhura ve ki helbest nefsan diye. Mici gava vidi de ev gave daqile medavi işi xabat derkete. Le peşiya fotoğraf şi hepki bizambay fotoğraf ki خوی بچوک پیگرتیه. د fotoğraf بچوک تا fotoğrafی وی هبو. د fotoğraf پاش تاشه askeriye fotoğrafی هبو. د askeriye fotoğrafی da yaz که د پشتیج نفسان diye دبی ki از جوان از ویام دبی. دبی وانه مجبوط شانده. میشه و fotoğraf رنته مگو ویا کی جانه. ملی رنته مدر نخست تف عنو. د fotoğrafta ki jamrın serçave wan aynı. Ev gabe mici gote azeviya bikim resim yani bikim resim azevi fotoğrafı ile peşi xam yani veka ajnavi radişin. İhsan işte 1892'deki Peşengaha ihsan oturmak yekem tecrübeya min a kuratoriye bu. Lew majî bo min gelek muhim bû ku ez li gel hunermendekî wek ihsan oturmak bixebitim. Hunermendekî wisa ku helwesta wî ya polîtîk li ser konsept û têgehên diyar kiriye. Mektebên eşîran sala 1892 de hatiye vekirin. İhsan xwest ku di navbera wan û mektebên Cumhuriyetê de têkiliyeke hafizayî pêk bîne. Ji ber wê me aliyekî galeriyê spîker aliyê din jî gewr. Ji ber wê jî li aliyê gewr zêdetir berhemên li ser mektebên Cumhuriyetê cihgirtin. Çima ji ber ku teknîkên nûjen dîskursa netewdewletê li ser meseleya mekteban piştî Cumhuriyetê gelek li pêş e û berbiçav e. Berkoşên reş û yên şîn an jî di berhema bi navê aferîn de tê dîtin ka ew dîskursa dewletê çawa tê pêkanîn. Piştî qebûlkirina alfabeya latînî li Tirkiyeyê teknîka dîsîplînê di mekteban de em dibînin ku li ser gelên din çawa tê ferskirin. Di van xebatan de em pê dihezin ka mekteb her kesî çawa dike wek hev û wek xadeke hilberîna fabrîkasyonê ev çerx çawa dimeşe. Xalid Begê Cibrî jî di nav de 10 xwendekar li Amedê li dora baxçeyên Hewselê govendê digirin û li Stenbolê jî taxa Fikirtepe piştî plana veguherîna bajêr tê xerakirin. Axa Hewselê û axa Fikirtepeyê di vê pêşengehê de tevlihev dibe.
ام دخوازن آخا آمده و آخا استنبول تبلهف بکن و برهمان وسا بجیه بکن چما جبر کو جیهانا حزری یا مکتبین عشیران کم زیده تشتکی وهابو زاروکن عشیران گرتن برن پرورده کرن جبو کو ببن ریوه برن بجارته جد دولت عثمانیان را لهلبت اف فکر بسر نکد برعکس و هنگ جناوان وک خالد بگی جبری لشینا امت پرستی عثمانیان بون اکترین سرکیه نتو پروریه کردان لستنبول د مکتب مدرنیته د دخوینن و دبن اکترین ویدره انگو اکترین کردستانه داویا داویجی با آوائه کی برباد خالد بگی جبری ته کشتن هنرمند گاوا وان بویرین دیروکی شیروه دکه نفشی خواه نفشی بری خواه و نفشی بری وانجی ده برهف و مسئله وسا دخوینه احسان oturmak هنرمندکی جوانه کنسپتن وی عزامتن به همپانه و گلک بهیزن رخنه یا خواه هلوستا خواه یا پولیتیک لسر تکلیه نو آوادکه دقا دا هنری ده دنابرا پراتیکن کم و یه نو ده تکلیه نو ساز دکه kendini gösteriyor. Genç bir sanatçı. Rêze berhemên îsan oturma ne tenê li ser vê serdema dawîn e. Hunermend xwe digîne serdema Osmaniyan jî û wê demê li şûna tîpên Latînî, tîpên Erebî di berheman de cih digirin. Îsan oturmak di vê berhema xwe de li ser mektebên êrîşan lêkolîneke berfireh kiriye. Ev mekteb di serdema Osmaniyan de vebû û bandoreke mezin di dîroka Kurdan de hişte. û hunermend îsan oturmak jî ev proseya dîrokî ji aliyên civakî ve perspektîfeke cuda li gor şîroveya xwe pêşkêşî me dike. Gava vaxtê xwe de ez te me behs kir me got ez çûm mekteba ez çûm bi talebe malebeya re me xeber da bi wan re wext derbas kir. Du viya da me dîte ez digîjim vana. Yani gava ez bixwazim ez dikarim herim bigîjim wan bibînim. Viya di vê wextê de wexta min û wexta wan aynı ye. Ji bo wextê me aynı ye em dikarin hevînin em dikarin xeber bidin ez dikarim wan bibînim çi dikin. Ev gavê vana gava me hîn kir me berê wî jî merak kir. Berê çi biya acaba? Yani berê van insana kî hebûne, kî çikirine, kî çawa kiriye. Wê arê da te min behs kir me got ez çûm me fotoğrafa bi antîkaciya me fotoğrafa dîte me pişta nifsandina pişta fotoğrafa me wan xwende çi dibên çi nabêjin duruma wan çi wê gava me wan ew kir me dîte fotoğraf bi fotoğrafa dîte sala nota heşta sala heşta du da sala heftê me dî du da şêst Ava medîte baz çim binîda. Eş derkî pêva medî fotoğraf tinin. Fotoğraf udu dixedin. Tev qîmetlî dibin. Da pir edbêm kî yek gava xeber da be pişta fotoğrafê xwe da got be nameya wan hebe li wê da nifsandine ez wisa hest dikim bigîjim dîrokê. Carkî pêva medîte ew kî derketin pêşiya min. Me got ez her kütüphanê. Me got ca berê çi biyêje. Müçü araştırmaca kütüphane kir. Melve dere geriye. Ahmet dite ha ez çüm me aşiret mektebi dite. Aşiret mektebi şey ev gaveş bu Araba, bu Kürda, bu Arnavuta okul ki mektep ki bu wan bebiye. Wê demê ev mekteb wek mektebên xeternak hatibûn nîşan kirin. û piştî demekê jî li gor sîstema Osmaniyan hatin ehlî kirin. Hunermend bi pêkereke Abîdewî ya Xalîd Paşayê Cibrî, qusûr û kêmasiyên vê sîstema perwerdehiyê bi awayekî sembolîk nîşanî me dide. İşe xwe ji mektebê qedan da ez ketim aşiret mektebiya. Aşiret mektebiya da jî me de heqê wan da belkî 5-6 heb îş çêkir. Divan îşê me da Hebkî îşê min navê wî hez nakim bilêsim. Me çû temsîlî ji bo temsîlê min ji Diyarbekir hinkî Erdanê û min hinkî jî te okul mekteb ji bo İstanbolê bû min ji İstanbolê jî hinkî Erdanê me anî li hev xist. Niyeta aşiret mektebî tişkî awa bû.
yani حس دکر کی وی حس ندکر انسان وینه باهف عرض وینه باهف yani جبو وی عرض lazım bu مشی سر وی فکری متشکی آوا چکر دودام insana da ser hef her insan ki hindikayı temsil dikir جبو یم وان انسان آنی کله که hef o من حب کی جوان دور da مگو گاوا ویا بیشه عبارة نالیسم eğer vana karşı çi tepkiye bedeni Serencama hüneriya İhsan Oturmak, piştî ku li Parîsê ji aliyê galeriya navdar Louis Vuitton ve hat pêşkeşkirin bi temamî guherî. Navdariya wî pêl bi pêl li cîhana hunerên hevçer belav bû. û wê demê hê jî hunermendekî gelek ciwan bû. İhsan Oturmak li wê galeriya bi nav û deng tevlî pêşengehekê dime. û paşê jî bi programekê rezidansê derfetekê dibîne ku ji bo demekê karên xwe yên hunerî li Parîsê bidomîne. Ya gava me üniversite qadan delivra hem ne qadan bu 4-5 mehem mehamı mabes qadina ev gave medit İstanbul'e yarışma hani Mijî got ez ji îşê xwe bişînim van dera ev gave ez li tenê malê bûm min hergav îş çêdikir min hergav kar çêdikir Mugo ez çima naşînim ki derkê ewa belkî min jî vekir derkî yani derkî pêşegahê vekirim ev gave rotarê sanat hebû li vira min jî îşê xwe şand wê derê min gava îşê xwe şand wê derê li wê derê îşên bû birincî gava bu birinci li wê arê da me sergiyê li wê derê vekir sergiyê vekir pênc heb îş ji min xwestin vekirina pêşengehê da küratörü Louis Vuitton li wê derê hunermend da digeriya li wê arê da jî îşê min jî li wê derê bû vekirina pêşengahê bû ji xwe hatim bi min re xeberdan gotin pêşengahî ke awa em ê li Fransayê ve dikin gotin em hez dikin tu jî bikevî vê sergiyê em jî got ser çava em jî bikevîne wê arê da ez çûm min galeriya geriya çû müzeya me geriya me çû kütüphana heta ji me hebo zamanê me dest pê kir min çû kütüphaneya rênte min xwe heta ji me hebo min xwe pêş vekir Li gor İhsan Oturmak, berhemên hunermendê Çînî Yu Minjûn nîzikî rihewiyê hunerî ne. Minjûn bala xwe dide ser problemên sosyopolitîk û dîrokî. Herwiha di van karên xwe de cih dide qerf û henek û îroniyê. Lewma jî helwesteke polîtîk û mualîf pêk dîne. Rûdanên sala 1989 meydana Tiananmenê û hîn dîmenên ji dîroka hunerê di berhemên wî de tên cem. Hunermend ez pirsa mesela hunermenda narênim e nabêjim mesela vî hunermendê pir baş e viya pir baş e ya jî viya daha baş e tişkî ewa li gora min yanlış e ez daha pir li îşa dirinim mesela hekî hunermend heye tu dibîne îşê wî yani xebata wî baş e ama xebata ya didoya ewqa ne baş e hunermend kî dinê heye tu dirênî xebatgahî ya 20 sal berê baş biye ana ne baş e ayekî ana baş e adinê salkî 2 sal berê ne baş e min tiştê ewa dê ez pir hunermenda narênim nabêjim viya baş e viya pir baş e ya jî viya daha baş e daha pir li îşa dirinim ama gava tu ji min bipirsî çend hebê sa îşê wan pir dû hev xweş heye hene ji vanê jî yekî Yu Minjûn heye Çînî ressam min li îşê rênte mesela îşê ji me daha xebatê ji me daha baş têne ez wî nêzê xwe jî dibînim hinkî aliya da ji bo wî hinkî kêfa min ji wî ratî